Cemal Çınar, Doğru Haber. Ruhê Bedrê di tofana Aqsayê de zindî dibe. Di teşekula civakan da xeyalkirina aborî û îqtîsadê gelek muhîm e. Di tesewura medeniyeta ewil a Îslamê ya ku gelek ehemiyet jê re hat dayîn de cî ji aborî û îqtîsadê re hat veqetandin. Sê rêyên pêkanîna hêza aborî û ekonomiyê hene. Tevgera comertbûna di înfaqê de, aborî û îqtîsada aîdî mislimanan, zeîfkirina îqtîsada dijmin. Divê em muhîmtiyê bidin ser îqtîsada dewleta Îslamê a ewil ya Medîneyê ku cenabê Pêxember ava kiriye. Em di bazara Medîneyê ya ku midaxeleyê li karwana Ebû Sufyan dikin de teşwîqkirina dayîna înfaqê dibînin. Ji ber vê yekê divê di aliyê dinyayê de ev sê meseleyên ku me bi rêz kirin baş di eqil û zîhnê me de cî bigire. Divê em jî îro ji bo xwe stratejiyek berxwedan û muqawemetê ya îqtîsadê pêk bînin. Ji bo serxwebûna civaka misliman divê rewşek malî hebe. Sazkirina bazara Medîneyê jî ji bo vê yekê bû. Resûlê Ekrem her tim misliman teşwîqê înfaqê dikir. Bi vê awayê jî di nav civakê de ehlaqê alîkarî û piştevaniyê xurt dibû. Ev yek di nav mislimanan de cî digirt. Di mefkûreya sehabeyan de weka qezencekê dihat dîtin. Gava ewil jî ji bo hêza malî ya Ebû Sufyan zeîf bike, mudaxele li karwana Ebû Sufyan tê kirin. Ya sêyemîn jî ew e ku zeîfkirina hêza malî ya dijmin, ehlaq û stratejî yanî rê û rêbaza pêxember e. Em li ser vê muhîmtiya mefkûreya nebewî ya stratejîk bisekinin. Pêxemberê rehmetê kengî bihîst û hîn kir karwana Ebû Sufyan ji aliyê Şamê ve tê, hema operasyon li vê karwanê rast kiriye. Ev teşebis û hewldan gava ewil e ku li dijmin operasyon hatiye rastkirin. Ger em vê gava stratejîk a nebewî fam nekin, em ê tofana Eqsayê jî fehm nekin. Di serî de muhîmtiya îdraqkirina xeyala pêxember tê famkirin. Wî ev teşebis û hewldan him li ser navê pêxembertiyê him jî li ser navê serokê dewleta Îslamê ya Medîneyê pêk aniye. Ger em vê teşebis û gavavêtina nebewî fam nekin, em ê boykotkirina malên Îsraîla terorîst jî fam nekin. Ummeta pêxember a ku mal ji destê dijmin digire, ger bi serketina negirtina malên Îsraîl pêk neyne, di mehşerê de hesabê vê yekê wê gelek dijwar be. Divê jêkirina damara îqtîsadî ya dijmin em ji xwe re wek wecîbeyekê bizanibin. Ji ber vê yekê divê tofana Aqsayê jî em di vê çarçoveyê de binirxînin û fam bikin. Divê pêşî û paşiya meseleyan em bizanin ku muhîmtiya bûyeran fam bikin. Hêza aborî û îqtîsadê tenê bi pirbûna mal jî ne mimkun e. Divê gavên ku mudaxele li hêza malî ya dijmin tê kirin jî bên avêtin. Ji bo damara îqtîsadî ya dijmin zeîf bikin, divê berxwedan bê dayîn. Ji ber vê yekê divê mudaxeleya li karwanê di vê çarçoveyê de em fam bikin. Ger pêxember di vê çarçoveyê de wisa nas û îdraq bikin, wê em ê tofana Eqsayê jî fam bikin. Vê gavê ku dewlet aniye hember hevdu, cenabê Xwedê ev teşebus bi ayetên xwe destek kiriye. Ger em vê mudaxeleyê fehm nekin, em ê tofana Aqsayê ya Hamasê jî bi sihet fehm nekin. Heta em ê nikaribin boykotê bidin ser malê Îsraîlê jî. Operasyona li karwanê hat kirin, însan kirin sê beş û sinifan. Mislimanên ku bi can û malê xwe destek danê, unsûrên dijminên li hember vê operasyonê derketin, û minafiqên Medîneyê yên ku digotin ev yek xetayek stratejîk e. Di tofana Eqsayê de jî heman rewş heye. Minafiqan digel hêza eskerî ya Mekkeyê baş dizanibûn jî digotin ev gavavêtin ne rast e. Di vê çarçoveyê de minafiqan her daîm propaganda li dijî vê teşebusê kirin. Xwestin vê stratejiyê pûç bikin. Lê cenabê Xwedê bi melekên xwe destek û piştgirî daye vê stratejiyê. Belê tarîx û dîrok tekerrur dike. Her çiqas şexis û malzeme cuda bin jî ruh heman e. Yanî tofana Aqsaya Hamasê û sergirtina karwana Ebû Sufyan a ji teref Resûlê Ekrem ve 100% heman e. Ger em wan meseleyên ku di wê rojê de neynin di roja xwe de tetbîq nekin, em Îslamê bi sihet li ser heyat û jiyana xwe nikarin tetbîq bikin.